Emîndarê Giştî yê Komkara Erebî Nebîl Erebî ragihand ku wê berê xwe bidin Netewên Yekgirtî yan Encûmena Ewlehî ji pêngava bê re ji qeyrana Sûrî re, piştî têkçûna çareseriyê di navberî her du aliyên şer de û Nebîl tekez kir ku pêwendî di navberî wî û Exdar Librahîmî de çêbû û Brahîmî bêhêvîbûna xwe da diyarkirin ji bo çareseriya kêşeya Sûrî û ji aliyê xwe ve Hadîl Behra endamê şanda hevpeymanê got pêngava bê ew e ku Îbrahîmî vegerê Encûmena Ewlehî û rapora xwe derbarê dayîn û standina Cinêvê de pêşkêş bike. Û her wiha Ebdulbasit Seyda endamê hevpeymanê got wê nirxandineke berfere li ser civînên Cinêvê bêne kirin û ji aliyê xwe ve Frensa li ser zarê wezîrê derve Laurent Fabius anî ziman rejîma Sûrî şermezar kir û berpirsî xistin ser mila rejîmê ku ewana hemû tişt têk dan di gengeşeyê Cinêvê de. Û di vî bawerî de wezîrê derve yê Brîtanî William Hague nerêkeftin di navberî rejîmê û opozisyonê de bi têkçûna mezin li qelem da û Îbrahîmî li ser vê mijarê dihunî lêborîna xwe ji gelê Sûriyê xwest ji ber ku negihîştin ti encamê ji ber rejîma Sûrî bendên hukmê guhastinî nepejirand û ne pabend bûn bi gelek xalên ecindên rêkeftinê re. Û ji alîkî din ve rojnamaya Wall Street Journal ya Amerîkî diyar kir ku hinek welatên Kendava Erebî bi çekkirina opozisyona Sûriyê re mijûl dibin piştî têkçûna danûstandinê Cinêva Didyan. Lê Amerîka ji vê pêngavê pir ne razî ye, ditirsê ev çekana têkevin nav destên rêxistinên tundrew wekî DAIŞ û El Qaîde. Ji bo bernama Ark, Can Bapîr.